Mamosteyên Midyadê ji malên xwe eşyayên antîkê anîn, mamosteyan biwan pêşaneyeke nostaljîk vekir. Di pêşaneyê de ji gramofon bigirin heyatê bû telefonên berê gelek em bêjin eşya hene, cîl û bergên kevneşopî û 400 berhem hebûn. Xwendekar tevî malbatên xwe hatin pêşaneyê. Video da çektik, gönderebiliriz size isterseniz. Laliyekê Tayyip, radyo û telefonên berê. Laliyê din jî firaq û kincên kujikal û pîran mane. Hemû behev rebûn şahiyeke zemanê berê. Ev der dibistana Fexrettin Önen a Midyadê ye. Li dibistanê pêşaneya eşyayên entîqe û nostaljîk vebû. Nexwarin tenê zimanê vê dorê, kultura vê dorê, çanda vê dorê, müzîka wê, zenaeta wê, xwarinê wê, cil û bergê wê, neqşê wê, em dixwazin ev hemû tişt werine naskirin, newne ji bîr kirin. Pêşane mamosteyan organîze kir. Têde zêdetirî 400 berhemên kevnar nîşanda. Em hat nebêdîrên meelmê me diberkinema, tiştê xweş li zî vederena, tiştê zemanê berî, tişta anîk nedêne nevêderê ji bo nagon bînin. Em meelmê xwe hatin evêdê em serkî çêkirine zemanê berê goç hebin şanî me dikin û kêfa me zeft e. Xwendekaran kêfa xwe gelekî jê re anî. Wan him eşyayên berê dîtin him jî çanda xwe nas kirin. ji bo sergiya xwe em zav kêf xweşin îro ji bo îgo em û veliyê xwe û mekteba xwe min tev da zarokê xwe tev da tiştê berê heremê berê dansê berê aletê berê me hemû tev kirin tev da arî hevdû kirin me anîtin me xwest ku ev sergiya me ji herkes were herkes lê mêzê. Dûvre zarokan bi hev re govend gerandin û stran gotin. Zamanê berê tiştê zamanê berê anîne gelekî xweş kir dibêjim. Zamanê berî şanî me jî tiştê şanî me kirin eşyayê we. Piştî pêşaneyê mêvan û mamosteyan bi hev re xwarin xwar. Jiyana